Wezareta Sihetê ya Gazeyê derheqê şehîdan de malûmatên dawîn parve kir. Li gor beyana wezaretê, jê 63 zarok, 36 pîrek, bi tevahî 221 Filistînî heta niha şehîd bûnin. Jê 50 zarok giran, 1500 birîndar henin. Ji van birîndaran 450 zarok, 295 kes jî birîndar in. Li Şerîa Rojava di encama êrişên îşgalkeran de çar Filistîniyê din şehîd bûn. Rejîma îşgalker digel zarok, pîrek û sivîlan xebatkarên sihetê jî hedef digirin. Heyva Sor a Filistînê eşkere kir. Roja Şemiyê tenê li Şerîa Rojava û Qudsê 156 xebatkarên sihetê jî rastî êrişan hatinin. Ji Emrîkayê jî beyanek nû hat dayîn. Berdevkê Pentagonê eşkere kir. Rejîma îşgalker xwedî heq û maf e ku xwe biparêze. New York Timesê jî malûmat parve kir û xeber da. Serokê Emrîkayê Biden li ser telefonê bi Netanyahu re hevdîtin kiriye. Parlamentoya Ewropayê jî ji bo hejmara miriyan sivîlan nebe bila agirbest pêk bê. Berdevkê Hamasê Fevzî Berhûm jî di derengiya şevê de peyamek weşand. Berhûm di peyama xwe de wiha îfade kir, Em berxwedana xwe ya li Şerîa Rojavayê silav dikin. Hesabên dijmin pûç dikin. Ji bo em xelkê xwe biparêzin em ê operasyonên xwe yên qehremanî bidomînin. Her wiha ji teref Hamasê ve hat destnîşankirin. Ji bo agirbestê bi rejîma îşgalê re li hev nehatinin û ji bo vê yekê jî wextek nehatî diyarkirin. Bi şev li Aşdod, Askalan, Gazze û hinek herêmê di bin îşgalê de ne ji teref roketên berxwedanê ve hatin hedefgirtin. Teyare û balafirgehên rejîma îşgalê bi şev zêdetirî 50 êrîş li Gazeyê rast kir. Siyonîstên îşgalker digel êrişên li ser însanan, êrişên zevî û araziyan jî dikin. Debar û maîşeta xwe nakin. Li ser vê yekê Tugayên El Kasamê bi fuzeyan şeş varegehên eskeriyên rejîma îşgalê hedef girtin.